Cardin silav guhdar û temaşevanên me. Ji xwe wekî ku me gotî pişt bultena nûçeyên Kurdî em ê mêvanekî werbigirin. Mêvana me jî Ferîda Îbrahîm e, cîgira hevseroka Desteya Fêrkirin û Hîndekariyê li Herêma Cizîrê. Tu bi xêr hatî. Spas dikim. Gelek spas hema destpêkê bi xêr hatî dixwazim derbarê xwendina li Rojavayê Kurdistan û Bakurê Sûriyê bi giştî biaxivî. Ji xwe yek jê 2019 2020 ev xebata me ya perwerdê a ku me dest pê kirî meha niha dest bi xwendinê hate kirin bi awayekî fermî. Amadekariyê me ji bo vê salê rastî pir pir bi giranî em nêzîkî vê vê salê bûn. Lewma berî demekî berî sê meh her sê mehê havînê ku mamoste tê de rehetiya xwe distandin rexmî wê jî ku mamoste hemû tevlî perwerdê bûn. Di we her sê meha de jî mamoste perwerdeyên pir giran dîtin ji bo ku asta we were bilind kirin û tevlî saleka nû a xwendinê bibin û ji bo asta xwendin jî tê de bilind bibe. Ser wî esasî xwendina me îsal dest pê kir. Guhertinê ku îsal di vê salê de dimêjin 2019 2020 yek jê em derbasî refa 11 bûn yanî sîstema refa 11 li gorî sîstema rêveberiya xweser hate hate nûkirin. Minhacê wê an jî branşê wê jî Li gorî sala nû hate hatin guhertin. Hem jî wek guhertineka nû di xebatê perwerdê de wek tecrûbe em em dikarin bêjin refa şeşa jî me derbasî asta navîn kir. Yanî ew jî niha xwendekarê refa şeşa ê 12 salî jî bûne ketin di nav asta navîn de. Çima? Ji bo ku ew jî branşê xwe yek yek bibin. Ne wek muelim saf em dibêjin mamosteyê refê hemû branşa bibînin. Lê her mamosteyekî li gorî branşê xwe xwendekarê refa şeşê jî perwerde kirin. Ji bo wê me giranî da refa şeşê me derbasî asta navîn jî kir. Ew jî xebata perwerdê ji pêş dibistan yanî zarokên çar salî pênc salî heya refa yazdeha îsal me ev Ev qonax me me bi vî rengî dest girt. Di aliyê amadekirina bexçê zaroka de heya em bêjin refa 11 perwerde amadekarî jê re hate kirin. Baş e, ta niha qezencin vê xwendinê çi ne? Nifşê ku nû rabûye sîstemeke çawa ya xwendinê ji wî re hatiye danîn? Çi sîstem hatiye danîn? Ji xwe yanî xwendin bi çi bi çi zimanî bê, di çi welatî de bê qezencên wên hene. Di Rojavayê Kurdistanê de cara yekem an jî em bêjin Rojava û Bakurê Sûrî cara yekem sîstemaka demokratîk hate danîn, hate rûniştandin. Yanî ev nimûneyeke, ev cara yekemîn e di hem di asta Sûrî de jî û asta welatên cîhanê de jî xwendin bi sê zimana tê dayîn. Her netewek bi zimanê xwe, bi awayekî fermî minhacê xwe, branşê xwe hemû bi zimanê xwe dibînê. Ez bêjim Qey qezencên herî herî mezin ê ku xwendekara dest girtî ev bû. Cara yekemîn e bi awayekî demokratîk xwendekar bi vê sîstemê fêr dibin. Ev ev projeya ku Rêveberiya Xweser dayî meşandin fermîkirina her sê zimanan rastî jî em dikarin bêjin nemûzecekî serkeftî ye di dinyayê de. Ev ev weke xebatê me em dikarin vê qezenc bikin û ya dî jî yanî di rexmî ku şert û mercên ku îro Bakur Rojhilatê Sûrî derba rê tê re derbas dibin xwendekarên me ên Bakur Rojhilatê Sûrî dûrî xwendinê nebûne rexmî ku ewqas şer û pevçûnên ku têne jiyankirin an jî têne rûdan hewldana Rêveberiya Xweser ku Ev dibistan bi awayekî serkeftî bidin meşandin, xwendekar dûrî xwendinê nebin, hemû jî bi awayekî serkeftî biçin dibistanê xwe. Ev qezenca me ya duyemîn e a ku me me bi dest xistî. Naveroka biryara we derbarê wereza yekemîn be, duemî be, 2019, 2020. Xalên wê biryarê çi ne? Xalên girîng ku em bigirin dest, biryara we derbarê çi de bû? Ji xwe wekî her sal werzê me yê yekemîn pazdehê meha yekan bi dawî bû. Lê ji bo ku ev şer û pevçûnên ku li herêmê rû dabûn vê dema dawiyê demekî xwendekar dûrî xwendinê bûn. Ev bû pirsgirêkek yanî em dikarin bêjin branşê xwe bi dawî nekirin yanî ew dema ku ji we re hatî diyarkirin ew branşê ku ji we re hatî diyarkirin bi dawî nebû ew branş lewma Wek Desteya Perwerdeyê me biryar da ku di derbarê vê mijarê de an jî vê pirsgirêka ku Bakur Rojhilatê Sûrî tê re derbas bûyî em biryarekî bidin, em bigihên ew bigihên encamekî. Ji bo vê yekê ev biryaranê hate dayîn dirêjkirina werzê yekemîn ew jî me heya sihê meha yeka yanî nêzî 15 roja me dirêj kir. Di vê vê dema dirêjkirinê de jî ew dersê ku li xwendekara çûyîn Di we 15 roja de ji we re werine dayîn ji bo ku. Ew di sîstema ji we re hatî dayîn yanî ew dersê ku ji we re hatî diyarkirin biqedênin ji bo bikaribin werzê duyemîn de jî bi sîstema xwe bi awayekî rast berdewam bikin. Kengî we ev biryar stand ji xwe? Ji xwe deh bi awayekî fermî ser malperê hate belavkirin. Yanî eger di warê xwendinê de jî mabe ev biryar yanî mesele me xalê wê jî fêm kirin. Lê çima demê xwendinê jî hatiye zêdekirin ez bawer im tiştekî wiha heye. Xwendinê ji xwe demê xwendinê ne ew e demê demê dirêjkirina werz hate zêdekirin. Ji xwe dema ku werz tê zêdekirin helbet xwendin jî wê pê re yanî ne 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 zêdekirina xwendinê lê berûvaj jî wê yanî Ji ber ku xwendina ji we re hatî diyarkirin bi dawî nekirin, ji bo wê yekê me werz zêde kir, me nexwendin lê zêde kir. Ev dem ji we re hate zêdekirin, dersê ku li we çûyîn di wê demî de jî ji we re ji we re werin dayîn dersê ku li we çûyîn. Herêmên ku ev biryar lê pêkan e ku derê ne? Tenê Qamişlo Hesekê ne yan Erê li gorî biryara me em Desteya Perwerde û Fêrkirinê a Herêma Cizîrê ne. Herêma Cizîrê jî ji her du kantona, Kantona Qamişlo û Kantona Hesekê pêk tê û herêmên din jî ew jî serbixwe ne li gorî şert û mercên xwe, li gorî bûyerê ku ware wa herêma re derbas dibin dikarin yanî bi awayekî serbest xweseriya xwe bi kar bînin û li gorî xwe jî dema xwe dirêj bikin an jî kurt bikin. Baş e, jimara dibistanên ku hatine terxankirin ku hemû qonaxan bigire nava xwe ya navîn, seretayî, amadeyî yanî çend in? Hejmara wa çend e ev dibistanê li vê derê hem jî li kantona Hesekê? Li herêma Cizîrê em dikarin bêjin ne li kantona Hesekê ji ber ku kanton tenê Kanton Hesekê û Qamişlo her du. Herêma Cizîrê 2225 dibistanê me ne her sê asta digire nava xwe yanî seretayî û navîn û amadeyî. Di va dibistana de jî zêdeyî 19 hezar mamosta tê de niha perwerdê didin. Ev biryaranê ser va her sê asta tê bicîkirin yanî Biryar destpêkirina werzê yekem an jî destpêkirina sala xwendinê bi ser her sê merhela an jî ser ser her sê asta tê pêk anîn. Ji bo vê yekê bi dawîkirina dibistanê jî ser we her sê asta tê pêk anîn. Baş e, hindek dibistan hene, mesela xelkê Serê Kanî Girê Spî jî tê de bi cih bûne. Ji bona wê ti biryarê we hene? Ji xwe mixabin yanî em dikarin bêjin ev cihê xemgîniyê ye ku miletê me an jî Hemwelatiyên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi taybet ê Serêkaniyê û Girê Spî se vê rewşê re derbas bûn. Lewma wek Desteya Perwerdê em ji bo ku kêmayî em alîkariyekî bidin van kesan me derê dibistanan ji va malbata re vekir ji bo pêşwaziya wa bikin ev bûyera ku tê re derbas bûyî. Niha tê de ne rastî jî yanî hem cihê xemgîniyê ye ku ew malbat ketine tê de û ji me re jî weke Desteya Perwerdê Cihekî kêmaniyê ye jî ber ku dema ew dibistan hatin dagirtin xwendekar dûrî dibistanê bûn yanî xwendekarên wê dibistanê cih nema êdî xwendina xwe bibînin. Heziriyê me jî ji bo wê yanî rastî jî em jî girêdayî rêveberiya xweser in niha rêveberiya xweser weke meclisa tenfîzî hewl didê ku ji van malbata re kona an jî kampekî vekê van malbata bikişênê an jî ji wa pêşwazî bike di di kampa de. A me jî wek Desteya Perwerdê em jî hewl didin alîkariya Meclisa Tenfîzî bikin di vî alî de. Ji ser wî esasî dema kamp vebû, kampa Weşûkanî, me jî weke Desteya Perwerdê li wê derê xebatê perwerdê da meşandin ji wa re kon, ji xwendekara re kon hatin vedan. Heya niha 1200 xwendekar tê de niha bi cih bûne di wa kona de, mamoste jî ji wa re hatin ferzkirin niha Fermî dersê xwe rojane dibînin. Meselan vegerin çarçoveya nîqaşa xwe. Mesela hûn nafikirin bekaloriyos jî bikin mesela bi zimanê kurdî. Ew jî sertifikeyta wê çêbibe, şehadeya wê, bawernameya wê çêbibe. Di aliyê navdewletî de tiştekî wiha di meraqa we de heye? Bekeloriyos an bekeloriya a ku refa dozdehê. Em refa dozdehê ji xwe ew jî niha di Di xitama projeya me ya ku sala bê de em lê difikirin ku wê jî bidine guhertin ji xwe di asta navîn de em merhele merhele sal bi sal em didine guhertin ji bo ku ev guhertin tehdariyê li xwendekaran neke ji ber ku cih de minhacek an jî branşek were guhertin xwendekar tê de zehmetiyê dibînin lewma me xwest em sal bi sal derbas derbasî vê vê qonaxê bibin. Me îsal weke min gotî em derbasî refa yazdehê bûn. Ji xwe sala bê jî heger derfet hebû ji xwe em hezirî jê re dikin em ê wê refê jî bidin guhertin û li gorî minhac an jî li gorî branşê rêveberiya xweser em bixin wê qonaxê de jî. Projeyê we yê salên bê ji bilî Bekeloriyos di derbarê kar û xebata we de hûn dixwazin çi bikin? Çi projeya pêşkêşî xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin? Ji xwe yek jî ew e guhertina refa dozdehê ye jî em ew ew tiştekî esasî ye ji ber ku te dema te hemû merheleyên di dibistanê an jî ji refa yek pêş dibistan heta refa dozdeh te te guhert ev serkeftinekî herî mezin e helbet û ji ser wî esas jî dema tu diguherînê gerek tu pêşeroja wa jî bifikirê. Ser wî esasî em jî niha Zangeha Rojava her sal em beşnê nû fakulteyên nû em em lê zêde dikin ji ber ev xwendekarê ku refa 12 biqedênin yekser berê xwe bidine Zangeha Rojava beşê ku ew bixwazin tê de bibînin. Ev projeya me ya sereke ye a ku piştî qedandina refa dozdehê yanî piştî ku ew refa dozdehê jî em merheleyê biqedînin em hazirî ji zanîngehê re jî dikin. Zanîngeh îsal jî gelek fakulte lê zêde bûn, xwendekar bi cih dibin. Cihê wa yê razanî jî em dijin xewgeh, xewgehê xwendekara jî niha têne amadekirin ji bo ku tehdariya bi cihkirinê nebînin yanî zehmetiya bi cihkirinê nebînin xewgeh jî ji wan re tê avakirin. Projeyê me ew bûn yenî niha û em hem jê di sîstema perwerdê de weke sîstem em dixwazin bidine guhertin. Meselen derbarê minhaca de yanî branşa de hinek guhertin çêbê, derbarê perwerdê de wê çi astî bê perwerde, wê çi guhertin bê yanî ne weke perwerda berê a nîzam dide an jî sîstema dewletê dide. Em di wî derbarî de difikirin hinekî guhertinên aliyê demokratîk bixin di sîstema perwerdê de gihandina wa ya branşa çi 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 guhertin bikevê tê de niha yanî halê hazir em dikarin bêjin ew guhertin em em lê difikirin. Gotineke dawî ye. Ji xwe spasiya we dikim ser vê hevdîtinê. Em jî di di vê rojê de rastî sersala nû li hemû gelê xwe jî pîroz dikin. Hîviya me ew e ku salekê aramî, aşîtî, azadî bi ser herêmê de were û a duyemîn jî em bi rêya radyoya we em spasiya hemû mamosteyê xwe dikin. Rexmî ku ev qas bûyerê ku li herêmê qewimîn hemû jî di dibistanê xwe de ji dev dibistanê xwe neqerane, hemû jî bi hêz, bi bawerî, bi îradeyeke mezin li dibistanê xwe man û hewl dan bi berdewamiya asta perwerdê bikin. Ji bo wê em spasiya wa dikin rastî jî spasiyeke germ em em ji wa re dirêkin. Rexmî ku me sîstema perwerdê berê navber 15 roj bûn, îsal ji bo te dît herêm derbasî rewşeke awarte bû, me kire heftiyek ji wa re yanî ji bo mamosteya jî barekî giran bû. Rexmî wê jî mamosteya hewl didin ku wê wê heftiyê jî li malê nemînin, dersa bidine xwendekara ji bo ku ew rojê ser wa çûyî ji bo wê Em di rêya radyoya we de spasiyê ji we re dişînin. Gelek spas Birêz Ferîda Îbrahîm, Cîgira Hevserokatiya Desteya Fêrkirin û Hîndekariyê li Herêma Cizîrê ser vê derfetê. Spas bo we jî. Gelek spas ku we jî temaşe kir guhdar û temaşevanên me. Ji xwe ev jî katê me yê hevdîtinê bû. Dûr neçin, agahiyên di gulava sibehê de hîn û hîn em ê li gel hemalîn jî parve bikin.